هەلبەستوان و نویسکارێ کورد فەتحی مستەفا عومەر و بێتر بناوێ ڕووخۆشێ زیڤار تێناسکردن di bîstî meha şeşa 1963 de li gundê Dargirê yê girêdayî Herêma Efrînê li Rojavayê Kurdistanê ji dayîk bû. Ew xwendina xwe ya seretayî li gundê xwe dike û piştre tevî malbata xwe diçe Helebê û di sala 1985 de li zanîngeha wê bawernameya xwe ya endezyariya çandiniyê werdigire. Di aynî salê de jî dizewuce û niha bavê sê kur û keçek ye. من کار جیان سالکه کوبانی کرد 1988 پشت را از چون من همی کار جیان العفرین کرد حیا کرد در سال 2013 دا از عفرین در کردم از جور چون هولیر سالکه هولیر من و هولیر هاتم دریا ترکیه را در باس یونانستانی بود و جوار هاتم دانمارکه. ڕووخۆشێ زیڤار یەک ji avakerên mehrecana helbesta Kurdî li Sûriyê ye û her wiha hevrê û hevçaxê piraniya helbestvanên navdar yên bin xetê ye. Wî di nava salên heşteyî de dest bi xwendin û nivîsandina Kurdî kir û rastî zehmetiyên berçav hat duê çaxê de. Dema me dest bi xwendina bi zimanê Kurdî kir gelekî dijwarî me didîtin. Ji ber ku qedexe bû xwendina bi zimanê Kurdî û Pirtûk tune bû. Me heya Pirtûkek li em gelekî diwestiyan û me ew kopî dikir û dixwend. Bi taybetî Pirtûkên Seydayê Keleş, Seydayê Tîrêj û helbestvanê mezin Cegerxûy. ڕووخۆشێ زیڤار her wiha endamê koma xanî ya çand û edebiyatê bû û di gelek çalakiyên wê de beşdarî kiriye. Li bajarê Helebê û piraniya bajarên Rojavayê Kurdistanê di semînerên wêjeyî û êvara helbestan de amade bûye û di gelek pêşbaziyên helbestê de jî yek ji endamên komîteyên biryarder bûye. Lêxala herî girîng di jiyana edebî ya ڕووخۆشێ زیڤار de ew e dema di nîveka salên heşteyî de rastî Apo Osman Sebrî tê. Min mamostayê xwe Osman Sebrî di sala 1986 da nas kir, birêya dostekî ez çûna mala wî û me hevdû nas kir. Piştî wê salekê ez li cem li ba wî şagirt bûm û ez hînî zimanê Kurdî dikirim. Ev bû 25 sal ku ڕووخۆشێ زیڤار bi zimanê Kurdî dinivîse. Her çi qasî berhemên wî kêm jî bin, lêbelê gotar û nivîsên wî bi berdewamî cihê xwe di rojname û kovarên Kurdî de digirin. Pirtûka min a yekemîn di sala 1991 da hat çapkirin. Ew pirtûk navê wê Goristana Bêbor bû. Piraniya helbestên wê bûne stran û hunermendên mezin stran wek Diyar, Xelîl Xemgîn, Koma Aştî, Koma Nojîn. Pirtûka min ya didiyan di sala 2003 da li Duhokê hate çapkirin. ڕووخۆشێ زیڤار bi her du şêwazên klasîk û nûjen helbestan dinivîse, ev jî mînakek ji helbesteka wî ya klasîk e. Heyva dil çavdan berkilê porşeh kir bi ava filê. Rûxa miland wek sorgulê nehişt heyva şevê hilê. Enîroyê bejintavê dema keskesor danavê. Kemend avê dilê zavê agir berda ax û avê. Meşû gera wê kevokê dilê min hil kir ji kokê. Xeml û xêza dilbijokê ez kirim wek berberokê. Çi qas li ser wê bibêjim kela dilê xwe narêjim. Li ber sazê wê dengbêjim ji ber evîna wê gêjim. Wê dilê min kirî zengil zimanê min kirî bilbil. Ke zeba min kirî kakil li min şikandina pî mil. Ew ji min re bûye leylan bûye xewna şevên giran. Bûye ronahî û zîndan bûye bihar û zivistan. Bi evîna wê sermestim jêre dîlok û helbestim. Di dilê wê de bindestim dînekî evînperestim. Besa Mustafa Rûdaw.